Ez mamoste Henan Enizim, berdevka mekteba jinê li Desteya Perwerdê. Ji xwe rastî mixabin ji 19 heyvê ve dewleta Tirk êrîşê xwe dîsî dest pê kirin. Em bêjin her sal di vê demê de wek tê bêje mebestek wana ji vî tiştî heye dixwazin him ji aliyê perwerdê him ji aliyê civakê nerazîbûnekê û tevliheviyekê nav miletê me dê çêkin bêtirî xwe êrîşê xwe yanî rastî ser em bêjin sînorê me cihên sînorê me cihên taybet hene cihên ku kesên sivîl bêtirî xwe lê kar dikin dibistan in nexweşxaneyê me yê li ser ew jî hin jê li ser sînor bûn yanî me haziriyê wana kiribûn Rêveberî haziriyê wana kiribûn ji bo em bêjin ev rewşên awarteyê ku derdikevin ê nexweşiyê. Lê mixabin êrîşê wana bêtirî wana ser va ciya çêbûn. Ji nav wana jî dibistanek jî li Kobanê êrîşî wêna kirine. Ev tişta ya hişt ku xwendekarê me jî bê em bêjin xwendin bimînin. Tehdakî mezin li dibistana, li xwendekara, li mamosta, li civakê rastî hat kirin. Em vê tiştê şermezar dikin û em rastî em dixwazin ku hedek ji vî tiştî re bê dayîn ji ber ku dema ku her êrîşî cihên eskerî bikin mero dibêje carna jê ferq û cudahî heye ema ku êrîşî civaka sivîl bikin tiştekî din tê fêmkirin ev tirsa ku dixin nav milet de û gerek em bibêjin dewletên navnetewî ser vî tiştî bisekinin û hedekî jêr deynin. Dîsa jî ez bêjim rastî em şermezar dikin û dixwazin ku em giş bibin yek dijî vî tiştî bisekinin û da ku rê li ber va kesên wilo bê girtin û em jiyana xwe em jî mafê me wek tu her kesê mirovekî li ser wê erdê em jiyana xwe berdewam bikin bi rehetî û bê ku kes êrîşa li ser me bikin. Rastî di vê demê de yanî yanî dibistan giştî nehatin sekinandin lê cihê ku êrîş lê hatin kirin ya cihên dibistanên li ser sînor bin, bixçeyê zaroka bin dibistan in ewana hatin sekinandin ji ber ji bo wa wa xwendekara jî ku tade bêtir li wan aneyê. Ji xwe berê jî ji ber ku rewşa me awarte bû tedî heziriyê me hebûn ji bo rewşên wilo jî dibistana malê hebûn ji bo waneyên xwendekara ji wan neçin lê hazir dibin wekî din jî mamosteyên me wek grûpên WhatsApp têkiliya wa bi xwendekarayê û bi malbata re hene yanî di rewşên wilo de em hazir in yanî me projeyê xwe hazir kirine da ku rewşên nexweşiyê bin ya rewşên şer bin xwendekarê me bê wana nemîne. Rastî daxwaza me ji gelê me re ku em bibin destek yanî em nabêjin ev tirsek di nav dilê her kesî de çêdibe lê em bira nebe zeîfbûnek ji me re û em xwe ji kesekî re danixin em dijî vî şerî bisekinin û em li ser ya xwe bin heya xeta dawî.